Ev çend roj in Xanim Bêrîvan Aymaz li vir e, siyasetmedareke eslê xwe Kurd e lê li Almanya siyasetê dike. Bi xwe cîgira Serokê Parlamentoya Herêma Nordrhein-Westfalen e lê bi posta Serokê Parlamentoyê niha hatiye Herêma Kurdistanê li gel aliyên siyasî gelek hevdîtin pêk anîn. Li gel gelek saziyan rûnişt li Herêma Kurdistanê geriya. Îro jî mêvana Rûdawê ye, em ê binêrin ka wê çi ji me re bibêje. Tu gelekî bi xêr hatî Bêrîvan xanim. Gelek spas Hêvîdar xan, ez gelek şad im dikarim jî bibim li wir. Gelek spas. Zor zor spas ku te dem da me. Bi rastî ajanda te gelekî tijî bû lê te ciyek ji me re tê de çêkir ez pir kêfxweş bûm. Ez dixwazim beriya ku em behsa siyasetê bikin, Bipirsim, bawer dikim cara yekê tu hatî Herêma Kurdistanê, hestên te çi bûn, te çi dît? Ja, ich mache das lieber auf Deutsch, es tut mir leid. Almanî axivim, biborin. Kurmanciya min têra wê nake. Helbet zimanê min ê dayikî ye jî lê şiyanên min nîn. Ev yekem car ez hatime Herêma Kurdistanê û hestekî pir xweş e. Û ez gelek dilxweş bûm ku bi wan pêşveçûn û pêşketinên û destkeftinên vê herêmê û vê deverê ji ber ku ez dizanim çend tund û tijî li vê deverê hatiye kirin û çend dijayetiya vê herêmê hatiye kirin û ez gelek gelek dilxweş im bi van destkeftinan. Û ez her dem her wiha jî dibînim ku xelkek li vêrê bi serbilindî bi van destkeftinan dijîtin. Û gelek xweş e ji bo min ku ez derdikevim û guh li zimanê kurdî dibim û hestê kurdewariyê dibînim. Belê. Tişta ku herî zêde tesîr li te kir çi bû Bêrîvan xanim? Çi herî zêde tesîr li te kir? Belê, helbet hevdîtinên min li gel kesayetiyên siyasî, helbet ew kesayetiyên ku rolekî gelek gewre heye ne ji ber ji bo Kurda bi tenê ji bo herêmê bi tevayî û navçeyê bi tevayî. Li gel Serok Mesûd Barzanî jî ez daniştim. Û helbet me dixwast em hevdîtineke kurt encam bidin lê zêdetir ji dem ji mêrekê vekeşa û helbet hevdîtineke gelek balkêş bû. Herêma Kurdistanê wiha be yan tu şok bû? Ez şok nebûm lê helbet min çavdêriya vê herêmê dikir û min gelek heval hene. Belê me gelek serdanên delegasyonan hebûn li herêma Nordrhein-Westfalenê û em helbet şû Rûdawê li Düsseldorfê dişopînîn û bînerên vî kanalî ne lê helbet min ew texmîn nekir ku ev dest bi vî awayî pêşkeftiye ev devere. Niha weke seroka parlamentoya Nordrhein-Westfalen li vê derê ye. Çiqasî ji bo we girîng e, muhîm e pêwendiyê we li gel Herêma Kurdistanê û Kurdan hebin? Belê. Girîngiya vê seredanê helbet di van roja de jî xuya bû. Seredaneka dervey welatî bû maweyê heft rojan helbet tê wê wateyê ku ev seredaneke girîng bû. Yekem seredan e ku seroka nûnerayetiyeka herêmekê bihête Herêma Kurdistanê. Lê helbet ev yeke yekem car hate kirin û peywendiyên me gelek girîng in ji bo Herêma Nordrhein-Westfalen û Herêma Kurdistanê. Ji ber ku hejmareka geleka Kurdan li herêma me li Nordrhein-Westfalen a Almanyayê dijîtin. Xelkê Başûrê Kurdistanê li wê derê ne, xelkê me Kurdên Êzdî li wê derê hene. Belê. Ji ber vê jî pirêka van mirovan jî me peywendiyeka geleka nêzîk heye. Lê me gelek proje jî hene li vê derê. Belê. Ji bo nimûne ez duhî çûm. Min kesek dît. Min kesek dît di hotêla xwe de yê ku li Kölnê dijîtin lê li vê derê filmekî çêdike. Û ev berhemekê wî ye ji bo ezmûna wî ya dawîn û Projeyeke ku tête alîkariya wî tête kirin ji dezgayeka Kölnê ve. Belê. Me Caritas Essen jî ka li vê re heye ku ew jî çendîn projeyan li vê derê rêk diêxe û dimeşîne. Û me gelek bîrokeyên din jî hene ji bo peywendiyên kulturî û ev Peywendiya hemû di navbera Herêma Kurdistanê an Başûrê Kurdistanê û Nordrhein-Westfalenê em ê pêş bêxin. Ez bême ser mesela lobiyê, lobiya kurdî li Ewropa. Kesayetên weke te û çend kesên din ketin nava siyasetê li Ewropa rê vekirin, gencên niha dikarin we ji xwe re bikine nimûne, bidine ser şopa we. Çiqasî girîng e lobiyeke kurdî li Ewropayê hebe û tu çi dibêjî ji bo gencên me yên niha yên diyasporayê tu pêşniyar dikî ew jî tevlî partiyên siyasî bibin, bibin endam, kar bikin, di nava siyasetê de aktîf bin? Ev e ne pirseka lobiyê bi tenê ye. Ev e pirseka wê yekê ye ku mirov bibe beşek ji civakî ku kur jî li wê derê eger bêne bête texmînkirin 1.5 milyon kurd li Almanyayê hene û ev yek yek ji mezintirîn grûpên biyanî ne li Almanyayê. Û bi dîtina min û ku serboreka wê ya siyasetê heye ya ku Kurd em dibînin Kurd gelek xwe baş guncandine li Almanyayê ew beşek ji civakî ne ketine nav beşên cuda yên aborê de doxtor in, hunermend in, şêwekar in, mamosta ne. Û ez jî yek ji wan siyasetvanan me ku min wek Kurdek ez şiyan bime nûnera herêmeka hikûmeta herêmî. Berî çend salan protestoyek hebû li hember parlemanê Düsseldorfê hebû û Gazî min kirin, gote min here wê derê û guhdariya wan xwepêşandanan bike, xwepêşanderan bike, erê wana çi dixwazin, ew çi dixwazin. Kurekê hat ku polîs bû û wî jî bi kurdî gel min axivt, wek ku her xwepêşanderekê din jî ew jî kurd bû. Belê em li Almanyayê em kurd, em parlamentar in, em polîs in, em her tiştîn, em beşek in ji civaka Almanyayê û ev yeke geleka girîng e û gelek balkêş e jî ku gelek ciwanên kurd ketine nav siyasetê de û helbet ev bûyerên li Rojavayê Kurdistanê jî diyar kir, ev yeke diyar kir û dengê Kurdan jiyan, dengê Kurdan jî gihand û ew Ew tevgera keziyê jî ew yeke aşkere kir û helbet dema ku wan şervanên kiç ew hatine bêrûmetkirin, Kurdan hemiya li ser seranserî cîhanê xwe kire yek deng û dijî wan terorîstan rawiştiyan û ev yeke bû belgeyek ku Kurd dikarin bibin yek û bi yek dengî Gelekî spas xanim Bêrîvan Aymaz bi xwe cîgira Serokê Parlamentoya Herêma Nordrhein-Westfalen lê niha weke Seroka Parlamentoyê tu li Herêma Kurdistanê bû tu bûyî mêvana me zor zor spas. Ez spas dikim. Ez spas dikim û ji bo mêvandariya te. Zor zor spas. Ser çavar hatî.